Platforma parastina Zozanê Hesandînê ya navçeya Pasûra Amedê li navenda navçe li dijî lêgerîna madenan ya li wî Zozanî mîtîng li darxistin û bertek nîşanî kompanyên madenan dan. Ji niha û pêva divê em rê nedin wan û bi yek dengekî li hemberî wan bisekinin. Li gorî zanyariyên parêzerên gundewarên Zozanê Hesandînê. Li Hesandînê hesin û madena mangenezê hatiye tespît kirin. Kompanyek taybet destûra lêgerîn û derxistina madenê wergirtiye û niha karûbarê amadekirina jêrxaneya derxistina madenê li wî Zozanî tê kirin. Em 25 gund em li ser Hesandînê ne. 45 kaniyê me cemidî esil kanî hene. Van gundê me, baxê me, bostanê me hemû tiştê me bi wê avê tê avdayîn. Eva 10 sala ku em vê mücadela dikin em ana jî recajîne ji yetkiliyê xwe ku ewa me Hesandîna me xera nekin gava Hesandîn were xera kirin em tamam gerekê dewlet me ra cikî bîne em ji vir bar kin. Em wî Hesandîna xwe müdahale dikin, dawa dikin, birer Hesandîna me nexin. Em rihê xwe jî bidin, em çiyayê xwe, Zozanê xwe nadin. Avê me, ewkê me tev zowa dibin, gundê me ye, skoçkî me, elber duêrê de mezin bû me em naxwazin. Em ê li jiyana xwe jî xwedî derkevin, em ê li qalên jiyanê xwe jî xwedî derkevin. Di mîtînga li dijî lêgerîna madenê da li gel şeniyên navçe û gundewarên Hesandînê ji asta Tirkiye jî 186 sazî û komeleyên ekolojiyê jî peyamên hevgirtî şandin û nerazîbûn nîşandanî biryara derxistina madenê dan. Ji bu maden şirketî ki em naxwazin talan bibin. Hesandînê ava wî her tiştê wî xera nekin. Bir her tişûna xwe dave. Heta dilo bixwîna me hebe em naxwazin. Talan dikin, ava me, çiyayê me, Zozanê me her der her çeşt zirar dibîne, em dixwazin vî jî îptal bibe. Çîroka lêgerîna madenê li Zozanê Hesandînê 12 salin didome û ji bo bi giştî betalkirina projeyê jî ji aliyê şeniyên deverê ve doz jî hatiye vekirin ku nehê vê mehê roja pênşemê jî rûniştina biryarê ya wê dozê dê birêve here. Lê gundî dibêjin ew bi to awayî nerazîne û dê rê nedin ku jîngiya wan ji nav here. Abdulselam Akincî Rûdaw, Pasûr Amed.